Eûzû billahî semî'il elîm mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm ve bihi nestaîn. Allahümme ya müyessire kulle asîr ve ya men la yehtacu ilel asîr fe inne teshîlel asîri aleyke yesîr sehhil aleyna bifadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemîn. Û bi xêr hatin dersa 15 ji kitêba Mele Camî. Dibê î'lem Malûm e gelek cara me aniye serê ziman, adetê musennifa alima ku di serê meselê muhîm de î'lem dike. Ya jî carna dibe ku mesele tedî xefî be, dîqata Alimê ya a talibê nekişîne, wî ji wê xefayê derxe, bi wî î'lem bîne bîra wî. Di serê wan mesela de î'lem tîne. Î'lem enne kelamel musannifî zahirun. Fî enne nehwe darebtu zeyden qaimen bi mecmu'ihi kelamen. Didî ev kelamê musannifê. Kelamê musannifê di tarîfa kelamê de. Xeberdana wî, tefsîra wî, tarîfa wî ji ji kelamê re ku got ma tedammene kelîmeteynî bil îsnad tê bihaysu yufîdul muxatebe faîdeten tammeten ev ev qeyd jî heye çunkî faîdê wê qeydê jî em ê niha li serê bisekinî înşeallah. A zahirê kelamê musennifê ê teyî tişt jî têne hemilkirin li ser zahirê. Exleb. Ne were? A dibê kelamê musennifê zahirun zahir e, serîh e, açix e. Fî enne nehwe darebtu zeyden qaimen bi mecmu'ihi kelam. Lê Di tarîfê de go ma makî ye, lefzekî ye, cumlekî ye mesela ku tedammene tey di dimnê xwe de bigire kelîmeteynî. Di dimnê xwe de du kelîma bigire. Werê? Ê demekî ku di dimnê xwe zahir ev e me tewîl kir. Lê li wê de me tewîl kir, me got mutedammin mecmûe, mutedammin tek tekê kelîman e. Bi vî awayî tevî rêkî dayê. Lê me got murada musennifê ew e. Di heqîqet de jî ew e. Sedî 99 ew e. Ama tevî divê zahir e. Serîha rast e. A, em jî ne mutele'ê li ser batina ne. Wek ku bigo kelam jî tê hemilkirin ser zahirê. Te divê ma tedammene kelîmeteynî. Te divê ê ku di zimnê xwe de du kelîma bigire. Were ye. Ê tedammene darebtu zeyden qaimen. Dîqat bike. Ev tedammene kelîmeteynî ye ne tedammene ye. He? Tedammene kelîmeteynî. Tedammene kelîmeteynî. Ha, ê demekî li gora zahirê ew ku darebtu zeyden qaimen ava çar kelîme ne. Darebtu fi'l, tu bû fail, zeyden mef'ûl, qaimen hal. Ev ya Tu lê dinêrî tedammene kelîmeteynî û bil îsnad, îsnad jî tê de heye. Nisbeta derbê hatiye kirin bal tu û va, bal failê va. Tamam? Zahir ev e. Aha. Ama bi xîlafî kelamî sahibîl mufassal. Bi xîlafa kelamê xwediyê mufasselê, Zemexşerî. Heythu qale, dê ava gotiye, El kelamu huwel murekkebu min kelimeteyni, huwel murekkebu min kelimeteyni ku usnidet ihdahuma ilel uxra. Gotiye kelamê me her ev e. Ê ku murekkebê ji du kelîma ye. E sîfetê wan her du kelîma jî ku usnidet ihdahuma ilel uxra. Gotiye her ê ku murekkebê ji du kelîma ye. Erê hatiye îsnadkirin yek ji wan bal ê din va. A. Ê feinnehu sarîhun fî enne l-kelame huwe darebtu. Ev sarîh e di vir de ku çi? Ve nefs darebtu bi xwe ye, yanî fi'l û fail e, musned û musned îleyhî ve mutealliqatuhu ya jî ve mutealleqatuhu. Erê, xarîcetun anhu. Muteellîqat ji bo tevî ew xwe bi fi'lê va digirin. Wek mef'ûl û halê wan e. Muteelleqat tey fi'l xwe bi wan va digirin. Yanî tikarî muteelleqat jî bixwînî, tikarî muteellîqat jî bixwînî. Ama muteellîqat bê xwendin daha xweştir e. Ama her du jî caîz e. Erê roniya çavê min. Me got zahire di vir de darabtu Zeyden qaimen ne were kalê min. E ev bi mecmû'ê wî kelam e. Li ser hev dibe kelam çunkî tu lê dinêrî belê ma tadammene kelîmetê. Esasen Ji zahirê kelamê musennifê di vir de çend kelam dertên meydanê ne kelamek. Çend kelam dertên meydanê. Erê çawa ku Ebdulxefûr jî wer îşaret dike dibê la yexfa ennehu yelzemu aleyhi irtikabu tehaqquqi efradin minel kelamî fî hâze terkîb. Ne? Li vê terkîba hanê de binêrî çend kelam dertêne meydanê. Te dî en az de di do dertêne meydanê. Ma tadammene kelîmeteyn. Tey darebtu zeyden. Darebtu zeyden. Ev tadammene kelîmeteyn. Darebtu zeyden qaimen he ev jî kelam e. Ev jî tadammene kelîmeteyn. Tamam? Yani eger em ava bikin li gora zahir wê çaxê çend ferd Ji efradê kelamê e tehequq dikin. Têne meydanê kalê. Çêbû ya na? Ha? Yani li gora vira. Dibe ku sêk dara ev ya ev ji vê mîsalê du du ferdê kelamê tên fehm kirin. Îca tu zerfê jî bidî berê mef'ûl û mutleqê jî bînî bidî berê he mef'ûl û lehû jî tu bînî bidî berê. Her te tiştekî da berê ferdekî din ji ê kelamê tehequq dike. Tamam? Ê halbikî ne were ye yanî. Yanî ew ê wê çawa ku şerqet rê wan da jî we xwend te dî eqellê telîfa kelamê ji du heba ye. Te îca gavê ku ji sêya be çawa ye, ji çara be çawa ye, ji pênca be çawa ye. Te di şerha qetrê wan de xweşik dida ser hevdu eyn bi sira zikir dikir. Tamam kalê min. Ayca lê kelamê sahibê mufeselê Zemexşerî ew ya erê ku ji bo ku ava gotiye. Huvel murekkebu min kelimeteyni usnidet ihdahuma ilel ukhra. Huvel e. De di vir de ev qewlê xwediyê mufesselê serîh e, zahir e, nes e, açix e, ew kelamê nehwî ya derebtû tenê ye. Heq jî li cem xwediyê heqîqeten mufesselê ye. Îja divê serîh e, açix e. Rast e. Heqîqeten serîh e. Ji kur tê fehmkirin ev serahet? Ne ev jî muhîm. Dibê el kelamu huwel murekkebu. Huwel murekkebu. Dîqat bikin dê el kelamu mubteda. Huwe mubtedayê sanî. El murekkebu xeberê huwe. Tamam. Xeber Muarrefê bi elîflamê cinsê ye. Xeber. Ê qaîdekê heye çawa di ilmê meanî de jî qal dike. Û seydayê min kê min ev ya bi şi'rî tanî dixwest wî qaîde wî xwe wî qaîdeyî bi şi'rtî ji me re îfade dikir ez ê wî jî bibêjim. Qaîde ev e. Tedî gavê ku xeber muarrefê bi elîflama be, hesir dikeve mubtedayê. Gavê ku mubteda muarrefê bi elîflama be, hesir dikeve xeberê. Şi'ra Seydayê min jî bi vî şeklî bû. Digot mubtedeun bilamî cinsîn urrifa. Munhasirun fî muxberîn bihî wefa we în era anha we urrifel xeber we în era anha we urrifel xeber billami mutlaqa fe bilaks isteqer billami mutlaqa fe bilaks isteqer. İşte mana vê beytê wek xulasayî min îfade kir. Yani kî ji wan muarrefê bi elîflama be hesir dikeve ê muqabil. Ev ya di ilmê meanî de yani ulema li ser viya sekinî. A gotine ew serahet ku divê serîh e ji vir tê fehmkirin. Lê belê Tu tam tê de bifikirî, îcabî ku te dî em herin vê nuqta hûr û vê nuqtê ji wir derxin, îcab dake ji xwe. Zanî? Çimkî seraheten gotiye kelîmeteyn. Ne? Divê lê gotiye huwel murekkebu min kelîmeteyni. Binê murekkebê ji du kelîmayê. Murekkebê ji du kelîmayê. Êviya serîh e. Nes e, zahir e, açix e. Başka tu manê din îhtîmal naxwaze. Ji wer çêdibe yanî min got çê. Ha yanî wek vêce em herin herin ser wan elîflam va tey tarîfa xeberê hesrê em ji wir derxin. Îcabî wir nake. Îca tu ji min pirsî hem ji kelîmeteynî hem ji tarîfa elîf elîflama tev derketiye roniya çavê min. İnşallah çêbû. Soz. Erê qurban. Yani ev nuqta kî muhim e. Carna Te dî merdivê ama viya ka çi tê da heye. He? Merdivê zahir e. E carê ne zahir e. Yani ti tiştekî zahir tune gavê li ser tam cidî bisekinî, rawestî. Erê qurban. Lê heythu qale el kelamu huwel murekkebu min kelimeteyni. Her ê ku murekkebê ji du kelîma ye. Ê ne ev tenê. Usnidet ihdahuma ilel uhra. Te got Zeydun kaimun. Kame Zeydun. Mesele bitmiştir. Ama murekkebê ji di kelîma. Ê gavê ku têkevî tewîla ne te dê ser mesela ew ka şerh muxnî. Te dê bi hesrê dibêje. Îmma muellefun min îsmeynî. Ew min fi'lî we ismê. Ew min fi'lî we ismê. Sankî ji xeyrê wan êdî çênabe. Halkî mane ne li ser vî hawayî ye. Eqellê telîfa kelamê ev e. Belê. Ya ji di doya ye. Ne were ji di isma ya ji fi'lu. E ismê ye. Eqellê telîfê ew e. Ama dibe ku di kelamê de çend kelîme hebû wek gavkadinê me îşaretê bal da kir. Ê fe innehu sarîhun kelamê Zemexşerî rahîmehullah sarîh e, zahir e, ness e, açiq e fî ennel kelame huwe darabtu. Kelam darabtu ye. Lê du kelîme ne, îsnada yekî hatiye kirin bal yekî va. Mesele bitmiştir. Ma îca mef'ûl, hal, zerf, temyîz tey tiştê ku tu di dû ra bînî çawa ye? Got we muteelliqatuhu xaricetun we muteelleqatuhu xaricetun anhu. Muteelliqatê wê Tiştê êdî girêdayê pê va ji mef'ûl û hal û temyîzê wan a, ew xaric in enhû he ji kelamê kanê. Xaric in. Xaric. Yanî di vir de heq, rast, daha baş Kelamê ê sahibê mufeselê kalê min. Înşallah çêbû. Lê heq ew e. Çunkî tewaqqufa xeberê li ser mubtedayê zatî ye. Yanî bê mubteda nabe. Werê. Lê ama bê em bê xeber, bê hal, he, bê herhangî muteelliqekî din dibe. Ê de aridî ne yanî. Ê zatî daîma pêşiyayê aridî daye kalê min. Deme heq Li cem sahibê mufeselê gelî biradera. Şima ne fehm kerd? Ew çû. Ev mesela kî. Sümme elem. Dîsa tu bizanbe. Dibe ku ji dîqate insan reviya be. Enne sahibel mufesselî ve sahibel lubab. Xwediyê mufesselî û xwediyê lubabê zeheba îla teradufil kelamî wel cumletî. Zîhab kirine, çûndine bi bal ziyava. Ku kelam û cumle di nava wan de teraduf heye. Ji elfazê muteradîf in. Bîna Leyth û Esedî mesela. Ê we kelamul musennifî eyda yanzuru ila zalike. Divê kelamê musennifê jî eyda wek kelamê wan nezer dike, meyl dibe, dinêre bi bal teradufê va. Tedî ev mesela teradufê ya umûm û xusûsê nabêna kelam û û cumlê de tê di hellê de jî hinkî behs kir. Tamam? Yani hema yani îbarê van dera rivandiye di wir de qeynax kiriye îca xwestiye şeklek din bide carna te dî wek dibê qopiqlix di nava îbarê wî de çêdibe. Ev mesela teradufê ya xusûsê e xwestiye di hellê de jî we xwendiye derbas dibe karê. İnşallah çêbû? اعبا ثم اعلم ان صاحب المفصل وصاحب اللباب ذهبا جملة خبري أنه جملة أنه وما بعد سرها جي دو مفعولة داية جي إعلام ركالي ترادف بون زانن مصدر وقت تباعد باب تفاعلية ها ترادف يترادف آه ترادف يعني زمان مشاركة ده هي demek kelam o cümle he, ji elfazê muteradife ne. Teraduf ev e, îxtilaful lefz. Ve ittihadul ma'na. İhtilaful lefz ah ve ittihadul ma'na kalê. Bu tu mesela ku dibê te dî ziyab kirine bi bal teradufê ve ev ji kur dertê. Xwedî helê jî li serê disekine. Te dî ku dibê ve yusemmel kelamu cumleten. Ve yusemmel kelamu cumleten. Erê xwedî yanî Zemexşerî wer gotiye û xwediyê li babê jî gotiye innel cumlete tutlaqu alel kelam. Innel cumlete tutlaqu alel kelam. Birê dîqat bikin. Tedî wî se ê xwediyê okey mufesselê dibê ve yusemmel kelamu cumleten Ê dijî, Innel cumlete tutlaqu tutlaqul cumletu alel kelam. Ji vir. Halbukî tê di helê de ji wê munaqeşê dike. Galê min ev îtlaqa cumlê li gora xwediyê li bavê min bê. Îtlaqa cumlê li ser kelamê. Yanî ku ji kelamê re tu bêjî cumle û we yusemmel kelamu cumleten ji kelamê re tê gotin cumle. Ev ya ne di sûretê teradifê de tê gotin. Rast e. Di sûretê teradifê de jî tê gotin. Û yusemmel kelamu cumleten. He? Û tutlaqul cumletu alel kelam. Tê gotin. Ema di sûretê umûm û xusûsê de jî dikarî bibêjî. Yani ev ne delîla ku ew ku dibên kelam û cumle muteradif in ji hev re. Ev ne delîlek e li ser. Di sûretê xusûsê de jî dikarî bêjî. Yani kelam exez be jî erê wek nebî û resûlê mesela dîsa dikarî bêjî kullu kelamîn cumletun. He? Kullu kelamîn cumletun. Li gora hem ê li babê jî dikarî bê kullu kelamîn cumletun tê exez be. Exez be o o o teradif jî hebe yanî cumle am. Ev ya min karin li helê binêrin li ser ku dibê we tusemmel kelamu cumleten wela yen'akisu. Lexê îbarê qewaidê em ne şaş bûn were ye. Wela yen'akisu. Yanî wela tusemmel cumletu kelam. Me bira fehm kir. Yanî kurtê ku dibê zîhav kirine bi bal ve ji vir bi xwe ev nayê fehmkirin tê ji nefsa kelamê wan. He? Zemexşerî dibê yusemmel kelamu cumleten ev ya gavê ku kelam xas be cumle am be ji dîsa dikarî bê yusemmel kelamu cumleten. Ku dibê ji kelamê tê îtlaqkirin li serê cumle. He? Di sûretê xesiyetê de jî, xisûsiyetê de jî dîsa dikarî bêjî ji kelamê re bêjî cimle. Yanî ne serîh e. Ez dibim qey, tevî ancax me li kelamê wan binêre heta dawî. Dibe qerînenê din hebin. Qerînenê din. Ya serîhî kelam, ya kelamek wan, ya îşaretek. Ji wan heye di me bi bal ku dibên di nava kelam û cimlê de teraduf heye. Erê abêsî. Lê belê esah umûm û xusûsa mutlaq. Maddek îctîmaê yek îftîraq. Di xasê de top dibin, di ammê de ji hev diqetin. Usûla umûma xusûsa mutlaq ev e. Bu. Ê dibê we kelamul musannifî eyda yenzuru ila zalike. Dibê kelamê musannifê jî wek êwan nezer dike bi bal çima? Bi bal ha teradufa erê kelîme û kelamê. İnşallah çêbû? Yani yanzuru tabi çavê wê tun mecaz e dibin. Mana yemîlu yani. Meyl dibe bal teradufê va. Bu? Ha, teradufê va. Ka çawa nezer dike bal teradufê? Go fe innehu qed iktefa fi te'rîfil kelamî bi zikril isnadî mutlaqa. Divê wî jî di terîfa kelamê de îktîfa kiriye bi zîkra îsnadê ê mutleqa. Mana mutleqa çi ye? Yanî çi meqsûden lî zatihî çi meqsûden lî xeyrî. Ê kalê tu ji min bipirsî he Mele Se'dullah Ondera ez vê manê jê dernaxim bixwe. Ez ê manekî din derxim. Rast e. E gotiye ma tedammene kelimeteynî bil îsnad. Ti qal kir li wê de ku meqsûden lî zatihî meqsûden lî xeyrihî. Qal nekir. Were ye. Ê di vir de em ê vî kelamê wî li tereziya hinek qaîda xin girê. Qaîdekî heye li wê de. Îza zukira şey'u mutlaqa yuradu bihi el-ferd el-kamil. Bele. Yani neredeyse ev ya biye qaîdekî am di nava ulema tev de. Îza zukira şey'u mutlaqa yuradu bihi el-ferd el-kamil. Gavê bê qeyd Tiştekî hate zikirkirin, tê binêrî ferdê kamil ê temam di wî tiştî de çi ye tê hemil bikî li ser wir. Ne? Ev jî te got bil îsnad. Tê îsnad di qism e. Êk mexsûden lî zatihî ji bo zatê xwe re. Êk mexsûden lî xeyrî wek cumlê şertê wan re vêga me li serê ew bikin yanî. He? Ê xeber cumlê ku dibe sîfet cumlê ku dibe xeber cumlê dibe sile. He? Ewana dibe ne meqsûdin lî zatihî. Yani ji bo xwe nehatine anîn zikirkirin. Ji bo mana tiştekî din he îfade bikin. Bele. Wek asilê, weka mibtedayê ne were weka ew ê. Ha, ê ferdê kamil di îsnadê de ak meqsûden lî zatihî be. Temam? Ê meqsûden lî xeyrî ne ferdê kamil e tê de kar hebe. Yanî ku dibe yan vir û ê tabîra wî jî ne xerab be yanî. Divê nezerê dike. Birê çava de yanî. Ne tam berdû çava nanêre wer nake yanî. Çünkü jê nayê fehm kirin xweşik. A divê lê îktîfa kiriye tarîfa kelamê de bi îsnadê Mutlaqa, mana mutlaqa we fehm kirine, çi meqsûden lî zatihî, çi meqsûden lî xeyrihî be. Yek ê meqsûden lî zatihî be, ew kelam di cumleyê jî xas. Yek meqsûden lî xeyrihî bû cumle, nebû kelam. Tamam? Öyleyse demek ki di nava kelam û cumlê de teraduf heye de loma bi îsnadî mutlaqa anî. Serê şêx. Bû. Yanî mana mutlaqa aniye çawa? Eq tefsîra vay ew bi xwe tefsîra mutlaqayê dike. Yanî welem yuqeyyidhu bi kewni meqsûden li zatî. Ev wek etfû tefsîr ji mutlaqayê re. Beyana mana mutlaqa. Yanî welem yuqeyyidhu Kelamê qeyd nekiriye. Bi kewnihî bi kewna kelamê yani isnadê no. Qeyd demê rajê bar isnadê var. Wele kar rajê bar kelamê var jî çünkü isnad dizikê kelamê daye ne. Murad zikra cüz'ê irada kullê. Ya zikra kullê irada cüz'ê. Ev pir e. Ewelem yuqeyyidhu qeyda isnadê nekiriye bi kewnihî bi kewna isnadê Meqsûden li zatî. Tê ku meqsûden li zatî be, ti qeydekî wilo were nedaye berê. Çêbû înşallah. Îca we men cealehu exesse min el cumletî. Ew kesê ku kelamê Digerîne exes tir ji cumlê kî heq jî were ye, esah jî ew e, a qeyyedehu bih. Divê wê qeyd bike ev ya nebû ja. Qeyyedehu bih divê qeyda meqsûden Şey îsnadê dike bi meqsûden lî zatî. Wek gavka dinê min îzah kir îcab nake ji xwe. Çunke îza zukire şey'u mutlaqa yuradu bihi el ferdul kamil. Ew men cealehu exese yani ê ku îtîqad bike, bawer bike ku kelam exestir e. Alima wer hene Şeyxê Redî, Fadilê Hindî û emsalê wan ewana wer gotine. Yanî qeyd kirine îsnadê bi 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 kewnayê ku meqsûden lî zatihî bi. Erê, a dibê ew ya qeyede ew bî ew qeyd dike pê va. Ê qeyd neke pê va jî dîsa exese bîna li ser wî qaîdeyê ku me got. Ê feheynê îdî gavê ku îsnad bête qeydkirin bi meqsûde lîzatihî. Belê. Ha? Ew çaxê tesduqul cumletu alel cumelil xeberiyeti el waqiati exbaran. Sadiq te cumle. Erê, cumle cumle. Belê. Ew cumle xeberiye. Hûn dizanin cumle xeberî. He? Çend tarîfê wî kirine min do jî îfade kir. Derî meşhûr di nava feqîya de dibê ma yehtemîlu sidqe wel kezîbe. Belê. Ê wek Ebdulgefûr dibê mehkîyun bîha anil waqi. Ya çi rast çi vir. Ya jî hinkî dibê ma yuhka bîha anil waqi. Yan jî ma lehu waqi'un tutabiquhu ew la tutabiquhu. Belê. Yani mealê temamê tarîfê wan yek e. Dê weka ulema 33 tarîfa didin lefzê teqwayê feqet mealê wan tev yek e. Sekna li cem hudûdê şer'ê o qedar. Ev di vir da jî were. Mealê van tarîfa tev yek e. Ê di qarşî wî de înşa heye. Înşa meşhûr di nava feqîyan de dibê îcadu ma'nen bi lefzin yuqarinuhu fil wucud. He? Yanî ğey ma la yehtemîlu sidqe wel kezîbe. Erê? Yanî ma yehtemîlu sidqe feqet. Ma la yehtemîlu sidqe wel kezîbe ji xwe hê çênebûye ku heta îhtîmal bixwaze ya nexwaze. Hê tu dixwazî îcad bikî. Ya jî xeyru mehkiyyin bîha anil waqi. Ya ma la yuhka biha anil waqi. Înşaî. Yan jî ma leyse lehu waqi'un ku tutabiquhu ew la tutabiquhu. Tamam cümle xeberiye. Alel cümelil xeberiyetil waqi'ati exbaran. Te ser cümle xeberiye ku waqi'a dibin exbar. Tê ku cümle xeberiye qala înşaî nekir. Di vê înşaî de Serê helê de jî dîsa îşaret dikir û kitêbê din de jî qal dike. Tey ê înşaî dêmel cem belecamî qey nabe xeber. Lomanê. Halkî esah ew e cumlê înşaî jî. Tey bi ya jî ku bibe xeber jî bi tewîl e. Loma hema qala tey diku mesela Zeydun idribhu yanî mequlun fî heqqihi idribhu. Were. Yanî bi tewîl e. Loma got cumlê xeberî ye. Oysa kalê min xeberê mubtedayê ayrî ye. Erê? Ha xeberê mubtedayê ayrî ye, cumlê xeberîye ayrî ye. Cuda ne ji hev. Tamam kalê min. Ha ez qenaet dikim ev wek siyotiyê da jî qal dike ji yekbûna nav dertê. Ji yekbûna nav tê ku vê xeber û cumlê xeberî ye. Tamam? İnşa li wê xeberî ye. Lê inşa nabe xeber. Yani isimden kaynaklanan bir şey. Hakikati yansıtmıyor yani. Bele. Erê ew cümelê ku el xeberiyeti el vakiati exbaran tê zeydu qame ebuhu mesela. Zey ene ew ewsafen ya cümlê ku waqi'a dibin sifet kalê. Werê. Sifet. Caeni reculun qame ebuh. Tê cümle qame ebuh sifetê mesela recul. Werê. Feqet bi xilafil kelamî. Tê ve çax ji wan re nayê gotin kelam. Cümlê ku ve xeber, cümlê ku ve sifet, cümlê ku ve sile, cümlê ku ve şert vesaire. Evana evana ji wan re nayê gotin kelam. Çimkî meqsûd in ji xeyra re. Ne meqsûd in ji xwe re. La çi be jî welleh kelam û cimlê da jî werê. Tamam. Ema gere însan da jî werê. Meqsûden lî zatîhî be gere. Kurd be jî meqsûden lî zatîhî be. Misliman be jî meqsûden lî zatîhî be. Yanî ne meqsûden lî xeyrîhî be ha. Gavê meqsûden lî xeyrîhî be dibe alet, alet. Ev ya meriv ti car ji bîr neke. Çawa di vir de were bi Qur'ana te xwendî divê sosyal heyatta da durum böyledir. Yani fil haletil ictimaiye el wad'u hakeza. Erê qurban. بخلاف الكلام. Êwe fî ba'd el hewaşî di hinek hewaşiyê seydayê Mele Camî erê esas telîqata li ser nivisandiye di esnayê dersê de ka çi yanî hewaşiyê vê xaricê îmla îmla jî yanî îmla seyda rûdinê Seyda rûdinê feqî ji qelemê xwe tê ana vê qelem wê çax murekeb û perikê eloka he hazir dikirin kaxetê xwe he Seyda gavê ew tiştê xwe teala ser wî vekiriye yanî îfade bikirina wan jî qeyd dikir. Ew ti qeydê ku di esnayê dersê de Meşhûr were jêr dibên îmla. Çêbû îca we fî ba'd el-hewac xeyrî îmlayê. Enne el-murade bil-îsnadî huwe el-îsnad el-meqsûdû bi zatî lê wek ku eyn wek hawê me îfade kir. Murad bi îsnad ji xwe el-meqsûdû li zatî. Yani îrade kêre şey'u mutlaqa yuradu bihi el-ferd el-kamil. İnşallah çêbû abî. Ha. Ê gavê ku were bekalê min. Meqsûdû li zatihî be ve hîneîzin yekûnul kelamû indel musennifi eyda exesse eyda exesse minel cumletî. Teyî eyn li cem musennifê jî kelamê me dibe exestir ji cumlê. Yanî di navbeyna wan de Nisbet umûm û xusûs. Nisbet umûm û xusûs e kar. Çêbû? Adey umûm û xusûs. Ana ji xwe nisbeta çi tiştê ku tu bidî ber hev. Te dî bir şey başka bir şey oranle. Oran nisbetle. Tu mulaheze bikî ya umûm û xusûsa mutleq e di nava wan her du tişta de. Ya umûm û xusûsa min wecih e. Erê ya teraduf e. Ya tebayun e. Û ewkî di jî zêde dikin lê ev kitêbê munazerê de musawat. Çi tiştê di kaînatê de tu bidî ber hev, nisbeta di navbeyna wan de yek ji van e. Dixwazî serê xwe û dîwar bide ber hevdu, nisbeta di nava wan de tê bigihîjî yek ji van e. Xaricê vana tune kalê. Nisebê xemse Weya nisevê erbaa, meşhûr bi erbaa ne. Tê musawatê jî min got didin serî. İnşallah çêbû. Wela yeteet wela yeteetta. Ey la yehsulu. Tamam bavê min. Ev tefsîra la yeteetta bi la yehsulu mecazî. Hasil nabe. Zalike kelam. Em ê vêga qal bikin. Mecaz e. Çimkî teettî, hatin xasê bi zewil erwaha vay. Zîruha vay. Vê Îsif hat nehat, he? Harûn hat nehat, mesela. O Kerem, Mele Kerem hat nehat. Were ye. Teettî di ê zî ruha de çêdibe. Ê ev ya kelam e. Kelam ji cami da, cewami da ye. Ev ke camî de ye. Teettî jê çênabe. Anî tefsîr kir bi çi? Bi la yehsûl. Wê di beyana waqi'ê ye jî. Ya di waqi'ê de jî were ye. Hatin kînayetê ji husûlê. Ha. Kînayetê ji husûlê. Adivê ey la yehsulu zalike eyil kelam. Zalike eyil kelamu. Ê kalê min ji xwe teyî tefsîr îşaret kir ku muşaru îleyhî muşaru îleyhî ji zalike re el kelamu ye el kelamu ye. Îca Ebdulgefûr. Tiştekî xweşik di vir de dibêje. Dî tefsîra mişarulê kirin el kelamû. Dibê eşare bidalike ilel kelamî. Te îşaret kir bi zalike, zalike di wir de jî ew heye. Bi lefzê zalike ya jî tu zalike îşaret bikî. Bi bal zalika pêş ba. Erê bi zalike İşaret demek ku damî muşaru ileyhi kelamek anî. La ila ta'rifihi. Deme zalike ma tedammene kelimeteyni bil isnad. Hinga wer kiriye. Gote zalike ma tedammene kelimeteyni. Ew ile tedammuni. Hinga jî gotiye zalike ew tedammun. Tedammuna tê ma tedammene da. İşaret wî da. Ew il isnadî. Yani bal isnadê. Zalike ew isnad. Erê kema qîle çawa ku vana tev gotine. Her ne qeder li ser ewê wan karî manê tê mana tesrih bikî rê bidiyekê he lê belê lê isnad ma bê terefa çêdibe. Ha em bê zîkra cüz'ê îrada kullê mîsal. Mane dibe ku rast be, lakin Mele Camî tercîhe ku raci'ê bi bal muarrefê vayê. Ne te'rîfê, ne tedemmunê, ne îsnadê. Sebeb dibê dibê sebeb sebeb ev e. Li'ennel kelame mesûqun lil kelam. Çimkî xeberdana me, ştexaliya me mesûq e. Tê ajotin, tê ajotin anîn ji bo xatirê behsa kelamê kalê min. Ev yek. O welî bi'dîhî. Welî bi'dîhî. Tey hinkî kelam dûr ket. Binêre el kelam ma tedamene kelîmeteynî bil îsnad. Îsnad nêz e. Tedamun nêz e. Tarîf nêz e. Ê zalike Bidali mufredin muzekkerin eşir bidî ve zehti alel unse iqtasir ve zani tani lil musennel murtefi. Ê yani heta herî zalike ji bo îşareta bi bal beîd. Ê beîd di vir de kelame ew jî illetekî din ku muşaru ileyhê wê kelam bekalê. Oldu. Ew yek. O hem illetekî dijî Çimkî di vir de ku dibê wela yeteetta îşaretê bal teqsîma kelamê. Îşaretê bi bal ku teqsîma kelamê piştî tarîfê ve. Ana usûla ulema te dê tişt tarîf dikin tê dûra teqsîm dikin. Were ye. Ancak weka îstîsnayê te dî ew di tarîfkî de belkî cem nebin. Wek şermoniyê wan da we dîtine deyî ewil teqsîm dike di dora tarîf dike. Ha, di ciyê were ku îmkana cem'a wan nebe olabilir ama ba umum neredeyse ewil tarîf e Ne were. Di dora teqsîm e. Lê çawa ku di kelîmê da jî wer nekir. Gu el kelîmetu lefzun wudi'a li ma'an mufred di dora got ve hiye îsmun ve fi'lun ve herfun. Kete teqsîm. İnşallah çêbû. Zalike eyl kelamu. Kelam. Hasil nabe. Illa fî dimnî îsmeynî. Illa di dimnê di îsma de. Tey me pêşî got. Heqîqî bin. Zeydun qaîmun. Çi hukmî bin? Mesela wek idrib. La tedrib. Tey demîra mustetirê tê de. Her ne qeder ne melfûz e ama di hukmê wê de ye. Yanî bê wek ku tu dikî fail, tu dikî zulhal, halê jê re tînî. Were ye. Ehkamê lefzê tu carî dikî li serê. Ji xwe loma jê re dibêjin çi lefzê ê hukmî. İnşallah çêbû. Belê. Îca kalê çima dumnî muqedder kir. Dumnî. Belê. Dumnî. İşaret kir ku ev ya ji qebîla tehaqquqa amê, wucûda amê, Di zikê xasê de. Êleyse îttîhada zerf û mezrûfê çênebû kalê min de. Tey divê kelam îlla fî dimnî îsmeynî. Îlla fî îsmeynî. Ya ew her du îsim kelam in. Kelam ew her du îsm in. He? Kelam di vana de. Wek tişt bû zerfê tişt. Tamam? Zerfê tişt. Îca ku dimnî muqeder kir. Tamam? Demek kelam bû ew ê am. He ew her du îsim te xas jê kir. Ê ev ya zerfiyeta xasê dibe ji amê re. Yani am mezrûf xas zerf malê. Belê. İnşallah çêbû. Belê. Sos. Ev ya ne vir tenê dayê. Benzerê viya di heme heme temamê kitêbê me rêzê de tê. Yani mesela qewaidê de. Tedî çi? El meseletu l-ula في بيان في في بي في في الجمل التي لها محل من الاعراب في الجمل التي لها محل من الاعراب في مثلا ولاش خو ها او جمله محل جر اعرابي هنا او جمله محل جر اعرابي هنا شيء او مساله اذا دودا بياني مقدرتك Yanî tîne sirf ji bo reva ku zerfiyeta şey'ê çê nebe ji nefsa şey'ê re. Lê îgo fî dimnî lê îlla fî dimnî ismeynî tê eheduma musnedu wel axeru musnedu îleyh. Çima viya muqeddem kir? Ne? Ev qismê ha ji bo xatirê kalê min her du cuz'ê wî jî musteheqê teqdîmê ne. Îsm in. Îsm. Lê bi çend hawa musteheqê teqdîmê ye. Esah tê hema fi'l muşteqê ji mesderê, ji îsmê ye. Mesder esl e. Temam? Û gelek hawanê din. Ew fî dimnî îsmên ku musnedê îleyhî. Ev musnedê îleyhî gotiye ji xwe beyana waqi'ê ye yanî. Ma nav her du jî musned bin tê fi'l ku dûra zikir dike. We fi'lên musnedê. Tê fi'l jî ku musnedê bal. Ê we fî ba'dê nusexî di hinek nusxeyê kitêba gotiye ew fi'lên we îsmên. Ew fi'lên we îsmên. Teqdîma fi'lê li serê. Ne? De çima îsmê di vir de muqedder kir li ser fi'lê no? Tevî ku işaretê bal cumlê fi'lî vaye. Ê sanî. Ji beyana e cumlê fi'lî ye. Çünkü îsim her zaman musteheqê teqdîmê ye. Ê de nusxa da îca fi'lê muqeddem kirine. Ona ne dersin? Divê ji bo beyana waqi'ê ye. Beyana waqi'ê ye. Lê tu vê qame zeydun. Teleffuz da va li pêş şand. Ê xwest her du bibin muwafiqê hevkalê. İnşallah çêbû. Çima te dî bi hesrê te dî anî. Ya ev ya ev. Başka nabe. Got fe inne terkîbe sunaîyel eqlîye beynel eqsamî selasetî. Tey terkîba sunaî îksel. Di navbeyna erqse yan her du dua ku tu bidî ber hevdu. Yerteqî îla sittetî eqsamî. Berjor diçe ba sê qisma va. Bal şeş qisma va. Selasetun minha Min cinsin wahid. Belê. Sisê jî yek cinsekî. Eva rehat tê ne hewcî me serî bisekin. Yani ismin ve ismin. Fi'lun ve fi'lun ve harfun ve harfun. Ha kelam çê çê dibe çê nabe û ayrî dawa. Terkîb aqlen wer dixwaze. Belê. Ve selasetun mîna min cinseynî. Sisê jî ji du cinsa kalê min. Erê ismin ve fi'lun û ismin ve harfun Fi'lin ve herfin. Kalê min di vir de înaniya we hebe îhtîrazekî min lê heye. Tê cinsin û cinseynî. Belkî tarîxa ku min ders gotiye îlken ewwelen belkî tê zêhna min. Ev Tabîrdana ji pê fi'l û îsmê va bi cinsê ne bi cî de ye. Çimkî ne cinsê van e. New'en. New'en. Xweska tabîr bidana bi new'eyn new'en. Yani ana ji mir çêdibe ha. Çimkî kelîme cinsek alê bin. Ji cinsa re enwa hene. Erê. Cinsa ra enwa hene. He, e, ê ku ew enwa çi ne? Îsm û fi'l û herf in. Tê bîra Suyotî de cîkî. Te dî mesela behsa îsm û fi'lê û îsm û herfê. Tê ku çiqas ji hev dûr in diye. Digot tu ewkî munasebetek di navbeyna îsm û herfê de tune îlla di cinsê e'em de. Di cinsê e'em de yanî wê şemsiya teva ku kelîme. Ku kelîme lê kelîme şemsiya am e ji îsm û fi'l û herf. Ev ra ji war çêbû yanî min got. Yani bira zêhna we da be ev ya. Belkî nuktekê rokî min bîra xwe bînin. Fatihe ji min bixwîn. Çê êwe mîne li beyînê. Ê ji beyînê açiq e yanî zahir e. Enne kelame la yahsulu bidûnil îsnad. Tê kelam bê îsnad çi eybî ne hinka aferoz bike. Ji berê derxe. Erê terkîba eqlî şeşin. Ê wel îsnadu la budde lehu min musnedî ve musnedî ileyhî. Lazim îsnad tiştekî manewî ye. Di navbeyîna du tişta de. Yek musned, yek musnedû ileyhî. Ê we huma la yeteheqqeqani illa fi ismeynî. La yucedanî. Mewcûd nabin, teheqquq nakin, hasil nakin.